Belê temaşevanên hêja ji bo ku em vê mijarê bi awayekî berfireh binirxînin û niqaş bikin, niha çalakvanê siyasî Îbrahîm Şêxo bi riya Skypeê li gel me amade ye. Belê birêz Îbrahîm dema te baş be, ji xwe tu jî yek ji wan kesên ku beşdarî kongreya MSD'ê bû. Di kongreyê de em bêjin nexşereya a ji bo çareserkirina krîza aloziya Sûriyê hate xêzkirin û piştre jî hat erêkirin. Hûn vê nexşereyê çawa dibînin? Îvar baş ji bo te, ji bo hemû kesê me temaşe ve dikin. Ez lêbûrin dixwazim. Ez wek çalakvanekî hiqûqî me, ne siyasî me. Ez Belê, bibûrin. beşdarî vê kongreyê bîm, kongra çaremîn a MSD, Hêza Meclîsa Sûriya Demokratîk, wek çalakvanekî hiqûqî mîvanek ez dawetî wê bîm ji ber ku Me dît girîngiya wê di vê demê de roleke MSD salê di berê de yanî rolekî lîstibî berhevaniya yanî xelkê Sûrî berhev danîn û taybet Bakur Rojhilatê Sûriyê ew Rojavayê Kurdistanê rolekî wê hebî niha jî ev kongira çaremîn ez bawer dikim ji bo tevayiya Sûriyê kanibe xelkê Sûrî yanî werin ser hev hinekî nerînên wan lîst bikin. Û hev çareseriya Sûriyê di wê belga yanî em bibêjin nexeşdariya ew sipas ew xarîta tarîq dînan e. Yanî wek nerîna me rewşê heyî di hundirê Sûriyê de û aloziyên berdewamiya wên piştî 13 sal ti çareserî jî re nadînendin. Ew nirînin yanî em karin bibêjin piraniyê wan nirînên ew gavê li tê de hatine behs kirin gavinî baş in ji bo kanibin dawiya vê rewşê were. Yanî em zanin yanî têkildarên vê rewşê çi hêzên herêmî ne, hêzên hundirî ne, serî de rejîma Sûriyeyê ye, yanî dewleta Tirkiyeyê, yanî berjewendiyê van giştî berdewamiya aliziya Sûrî. Lê em dibînin ku wê xalên behs kirine di wî derê de ji werin yanî giştî netê çareserkirin lê hin tişt li ser wan kar bibin ez bawer dikim yanî gavnî baş bin ey kanibin aliziya Sûrê demê wê kim bike yanî yanî gidawî jî nebin kanibin demê wê hikî ê kim bike dema xelkê Sûrî li xwe vegerê her rewşa wan ber xerabînê de ye, ti çareserî zerba nîne û li dawî ev xelkê Sûrî ne. Yanî wek Encûmena Sûriya Demokratîk MSD wek erkek li xwe kir, erkekî wetenî ino di vê demê de kanibe xelkê Sûrî li derdora xwe kom bike, nirînê wan berçav bibe û berjewendiyê wan ser erdê pêk bînin. Yanî hiro xelkê tev Encûmena Sûriya Demokratîk Kurd in, Ereb in, Eşûrî ne, Siryan in, yanî Tirkmen in, hemû kesê Sûrî ê ki erê kirî heta niha di wir de û kesên nû jî tevlê jî bîne, yanî me dît ew dibû ew kongre gavekî dîrokî bî ji bo çareseriya rewşa Sûriyê ê ki ber çavê hemû xelkê Sûrî dibînin ji ber xirabînê de. Belê em bêjin gelek rêxistin, gelek tevger, gelek meclis, gelek kesayet beşdarî mesedê bûne. An jî beşdarbûna van aliyan di mesedê de guhertinek çawa wê bi xwe re bîne? Yanî her kesê tevê tevlê bîne hin yanî partiyên kurdî ne jî şexsiyetê kurdî ne, partiyên erebî jî tê hebîn ê di hundirê Sûriyê de ew kesên li şêxên eşîran yanî ê tevlê bîne hev yanî ji tê naskirin ew nerîna me de yanî hev projeyên Sûriya Demokratîk qebûl dikin û baweriya xwe pê dikin ji bo rewşa her kes kanibe di aliyê xwe de rewşa deverên wir ciyan dikin wê deverê yanî karin vê rewşê çareser bikin. Ez nerîna min di ber de ez we dibînim ke erêkirina van tevlî û dibin endamê MSD'ê di vê kongra çara de ew partî bin ew kesayetên yanî eşîrtî bin, kesayetên siyasî bin, hiqûqî bin çi bin yanî girîngiyê dide rewşa Sûriyê û di serî de jî ew serokê MSD'ê ê ku hatî hilbijartin Mehmûd Mislit yanî ew rêl kesayetkî Sûrî ye, eşarên Erebî li Hesekê ne, ew li Amerîkî li Amerîka ye, keskî lîkonê ya ji aliyê qanûnê de, hiqûqê de, ji aliyê yanî civaka navdewletî de rolekî wî jî heye. Tevlîbûna wê di vê demê de girîngiyê dide ena ev xelkê Sûrî kesên bawerî kirine vê projeya Mesedê dikanibin rewşa Sûriyê aloziyê wê hinekî kêm bikin. Ev yanî gavnî berçav in û ez bawer dikim demê pêş de kesayetî hîn bêtir ê tevlî Sûriya Encûmena Sûriya Demokratîk bin. Belê. Li gorî nerîn û nîqaşên ku di kongrê de hatin kirin, dê MSD di demên pêş de kar û xebatek çawa bimeşîne? Rast yanî wek rewşa Sûriyê aloziyê pir in, pirsgirêkê wî jî pir bîne. Karê tê kirin ez bawer bawer im yanî wek yanî dişopînim jî hinekî hin gav yanî baş jî netin nirxandin û ez hêvî dikim ev kongra çarê ev guhartinê çêbîne hinekî di sîstema hundirî de nîzamê daxilî ew di di meclîsê wê de endamê wan tiştê wan Hev yanî gav in yanî wek ez kê bêjim yanî ne gura dema tê xwestin lê niha vê guhartinê armanca wan sereke li kanibê dema pêşa wan karê xwe baş bikin pêş de bibin ji bo bi vê aloziyên vê ew belgeyên li ser erê kirine xelkê Sûrî tev hêza mes ew encûmena mesedê dibin ji ber ku her kesî bercewendiyê wan di wê Di sîstema hundirî de ye, di nerîna wan siyasî de ye, di xwarê terîq de ye. Yanî hev ji ber vê jî karekî baş tê xwestin, karekî girîng tê xwestin. Ez bawer im yanî ev tiştê di kongreyê de hatine behskirin, erêkirina bêtirî 400 endam di wê derê de yanî gavekî erênî bî, gavekî ê tiştê baş encama li ser erdê peyda bike. Gelek spas ji bo te Brahîm Şêxo çalakvanê hiqûqî gelek spas ji bo beşdarbûna te di bultena me de.